Tirkî li Herêma Kurdistanê dest bi operasyoneke nû kiriye. Gelo ew operasyon dê çawa bandorê li ser herêmên Kurdê Sûriyê bike? Dê bandora wê li ser rewşa navxweyî ya Kurdên Sûriyê bi xwe bike? Partiya PYD ku partiya sereke ya di nav partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî peyenekê de li ser zarê berdevka xwe Sema Bekdaş dibêje, Operasyona Tirkî dê ewlehî û aramiya herêmê têk bibe, wê bandorê li ser destkeftiyên Kurdan bikin û DAIŞ'ê ji nû ve zindî bike. Yanî ji bo êrişên dewleta Tirkiyê ku vê dawiyê li ser Başûrê Kurdistan her wiha Rojavayê Kurdistan her wiha li Şengalê jî yanî di bin hinek bahaneya de yanî em zanin îro hedef û armancên dewleta Tirk erê rast e bi nav dibêje ez şerê PKK'ê dikim lê di encamê de jî destkeftiyên yê ku îro hatine bi destxistin bi destê Kurda têk bibe heger Rojava bê heger li Başûrê Kurdistanê bi. Ji ber vê rastî îro ez bêjim pkk jî wek hêzek rewa temsîla gelê Kurd dike ji bo gelê Kurd doza gelê Kurd şer dike ji bo ku ev gel bibin xwedî maf ji ber em zanin di dîrokê de her tim çi bi serê Kurda hatiye. Li aliyekî din, berpirsê ragihandina Encûmana Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê, Hesen Remzî diyar dike ku divê Tirkiye û pkk şerê xwe rawestînin û li Tirkiyê wê nakokiyên xwe çareser bikin. Ev destêwerdana Amerîkî li cihê şermezariyê ye, destêwerdaneke di serweriya Iraqê û Herêma Kurdistanê de tevlî hevîkê çêdike. Di heman demê de ji PKK'ê tê xwestin rêzê li yasa û hebûna qewara Herêma Kurdistanê bike û li gor ji ber ku tevgera siyasî di her çar parça de îro hebûna li Kurdistanê heye, Karê xwe dikin li gor yasa û biryarên ku Herêma Kurdistanê desthilariya desthilatdariya Kurdistanê danîn û divê em biparêzin. Bi rastî em haj bi rêzê jêr bikin ji ber ku em mêvan li gel wa. Ji ber wê yekê ji pkk tê xwestin rêzê li va biryara bigire. Wê behaneyê nekê di destê dewleta Tirkî de da ku derbas bê Herêma Kurdistanê. Li aliyekî din, şopîner bawer dikin ku heger ew şer dirêj kir, dê rewşa Kurdên Sûriyê metirsîdar be, bi taybetî di mijara vejîna diyaloga navxweyî de. Rojnamevan Seîd Qasim dibêje, Bûyerên li Herêma Kurdistana Iraqê diqewimin, dê bandorê li peywendiyên di navbera her du aliyên nakok ên Kurdên Sûriyê bike. Daîmen Tirk dixwaze Kurda bêxi cihê xîlafê, cihê tenaqudata de, qoyê Kurdî ji hev bin neyarê hev. Fe em dibînin civaka civaka navdewletî divê mesûliyetê xwe re bê berpirsyar we. Hêjaya gotinê ye ku operasyona leşkerî ya Tirkiyê hevdem e li gel ragihandina partiyên Kurdî li Sûriyê ji bo destpêkirina diyalogê. Lê şopîner dibêjin ku di qonaxa bê de dê nakokî di navbera partiyên Kurdî de kûrtir bibin. Nemaze ku ENKS, PYD bi şewata sê ofîsên xwe yên di 18 vê mehê de hatine şewitandin tawanbar dikin. Nexasim ku hin aliyên leşkerî di nava Hesedê de dibêjin ku Tirkiye di hem demê de hewla destpêkirina operasyoneke nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.